Berê me ji vir heta wê de em cejna wa pîroz dikin. Îşelan dibêjin bibe salê aştiyê û demokrasiyê û biratiya gela û bibe azadiya Rêber Apo fîzîkî. Ku îro hemû malbatê şehîda li ser goristana şehîda hazir bûne û em cejna qurbanê li Serok Apo pîroz dikin û li hemû hêzên me yê eskerî û hemû karmendên me yê ku di nav Tevgera Azadiyê de îro dixebitin em li wan pîroz dikin. Bi rastî jî cejna qurbanê dema em vî miletî wilo dibînin ku şopdarê şehîdê xwe ne, em pir kêfxweş dibin wek malbatê şehîda. Eyda Qurbanê ez li serokê me nî netewî Serok Apo pîroz dikim. Malbatê me nî şehîda dayik û bav û xwişk û bira dejna hema jî pîroz dikim û ez dibêjim ji malbatê şehîda re serê we sax be şehîd namirin şehîd namirin.